Temaşevanê nêja parlamenterê berê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP Mehmet Alî Aslan dibêje, Xelk dixwaze Selahaddîn Demîrtaş bibe hevserokê Partiya Gelên Demokratîk. Partiya Çep a Kesk YSP di 15 Cotmehê de kongreya kongreya xwe ya awarte saz dike, nav û hevserokên xwe jî diguhere. Li gorî zanyariyan navê wê partiyê wê bibe Partiya Gelên Demokratîk. Parlamenterê bajarê Sêrtê Tuncer Bakirhan û parlamentera bajarê Edenê Tulay Hatîmoğulları Oruç jî wê bibin hevserokên nû ango berbijêr in. Mehmet Alî Aslan li ser hesabê xwe yê medyaya civakî bi peyamekê daxwaz kiriye ku Selahaddîn Demîrtaş bikin berbijêrê hevserokatiya partiya nû. Aslan dibêje, Madem Demîrtaş karîbû bibe berbijêrê serokkomariyê û astengiyeke yasayî nebû, wê demê dikare bibe serokê partiyê jî. Hemû alîgirên partiyê bi gotina wî dixwazin Selahaddîn Demîrtaş bibe hevserokê Partiya Gelên Demokratîk. Aslan her wiha ji Rûdawê re gotiye jî, eger Demîrtaş bibe hevserokê nû, wê sînerjiyeke nû çêbibe, dibe ku bi hezaran kesên weke wî yên ku ji partiyê aciz bûne, cuda bûne, vegerin nava partiyê, rêjeya dengên xwe jî bigihînin rêjeya dengên Hezîrana 2015.